bernameya gundê me dem baş temaşevanên hêja. Em ê îro ji we re behsa navçeya Hezoya li ser parêzgeha Batmanê ango Êlihê bikin. Hezo ango Xerzan 58 kîlometre dûrî navenda bajarê Êlihê ye. Rêya Amed û Bilîsê di nav Hezoyê de derbas dibe. Navçe 133 kîlometre ji Amedê, 63 kîlometre ji Sêrtê, 82 kîlometre ji Bilîsê dûr e. Hezo bi Farqîna Amedê, Motkiya Bilîsê, Xana Hewêla Sêrtê û navçeyên Qabilcewz ango Sason bi Şêrê û Misircê ve sînordar e. Li bakurê navçeyê ava Enkebîrê heye. Ji ber kaniya ava xwe ya bi daristan û bin erd, di demsala havînan de weke seyrangehê tê bikaranîn. Her wiha li gundê Xelîlanê avekî taybet heye. Ji nexweşiya zerkê re baş e. Çemê Pisyar ji bakurê navçeyê diherike. Çiyayê Mereto ku zêdetirîn di nav sînorê Sasonê de ye, yek ji mezintirîn çiyayên herêmê ye. Navê dîrokî yê navçeyê Hezo ye. Di kolandina girê Çemê Halan de li navçeyê Hezoyê bermahiyên arkeolojîk ên 8000 û 8600 salî hatine dîtin. Ev bermahiyên arkeolojîk li Muzexaneya Arkeolojiyê ya Amedê tên pêşandan. Di salên pêşîn ên serdema Komara Tirkiyê de weke bajaroka parêzgeha Mûşê û piştre jî bi navçeya Sasonê ve hat girêdan. Di sala 1938an de ev gund navê Kozluk girt û bi navçeya Sêrtê ve hat girêdan. Piştî ku Batman di 16 Gulana 1990 de bû parêzgeh, ji Sêrtê hat veqetîn û bi bajarê Batmanê ve hat girêdan. Heta nîveka salên 1990 Hezo di bin bandora eşîrên bihêz de ma. Piştî vê dîrokê avahiya eşîrî bi lez û bez dest pê kir. Li taxa Kalê û derdora wê ku yek ji jîngehên herî kevin ên navçeyê ye, bermahiyên dîrokî yên wekî Mizgefta Brahîm Begê, Mizgefta Xidir Begê, Mizgefta Şemdîn Axa û Kela Hezoyê hene ku ji demên borî hetanî roja îro mane. Kela Hezo li navenda navçeyê, li sînorê bakurê navendê li ser zinarekî xwezayî hatiye çêkirin. Di derbarê dîroka avakirina kelehê de agahî û belgeyên teqezî nînin. Lê li gor hin nîşaneyan tê fêmkirin ku di serdema Asûriyan de hatiye çêkirin. Weke bingeheke girîng a rêya hevrîşimê ye ku di vê herêmê ya serdema navîn re derbas dibe, keleh gihîşt wê merhelê ku hemû veguhestinê kontrol bike. Keleha Hezo ya ku bi salan girêdayî Împaratoriya Îranê bû, di sedsala pêncan de navenda metranekê Nestûriyan bû, lê di sala 639an a zayînê de ji aliyê leşkerên îslamî yên bi fermandariya Îyaz bîn Ganem ve hat girtin. Tê texmînkirin ku piştre di serdema Karakoyunlî, Tîmûr, Akkoyunlî û herî dawî jî di serdema Osmanan de hatiye tamîrkirin û bikaranîn. Piştî kampanyaya Çildêranê ya Yavuz Sultan Selîm ew dane Sason ango Hezo begên ku xizmên mîrê Împaratoriya Osmanî Şerefxan bûn. Xizir Beg ku îdarî girtibû ser xwe, kela Hezoyê demekî dirêj wek navendeke îdarî bikar anî. Keleha ku îro di rewşekî pir wêran de ye, ji bo tamîrkirinê li benda destekê ye. Kela Rabatê 18 kîlometre dûrî navçeyê Hezoyê ye. Kela li gundê Rabatê ango bi navê Tirkîsekirin Yanikaya ye. Li bakur li ser zinarekî yekpare ye. Li ser avahiyê ti nivîsek ku dîroka avakirina wê diyar bike tune. Di çavkaniyên dîrokî agahiyên berfireh ên di derbarê kelehê de nînin. Di warê planî û mîmarî de di nav xwe de taybetmendiyên avahiyên sedsala 13 û çardan dihewîne. Kele niha di rewşekî xirabe de ye. Kela Qendîl 6 kîlometre dûrî navçeya Hezoyê ye. Kela li başûrê gundê Hergemo li ser rêya kevin a Sasonê li bakurê Rojava li ser girekî hatiye çêkirin. Kele ji aliyê Bîzansiyan ve di çaryeka yekem a sedsala çaran de ji bo xurtkirina kelehan hatiye çêkirin. Armanca çêkirina wê ji bo ku hêzên derve nekevin herêma Xerzanê. Pira Pisyar ango bi navê kevnar Gemhacer li rojhilatê navendê li başûrê gundê Norşînê li ser çemê Xerzan hatiye çêkirin. Pire ji aliyê bakur ber bi rojhilat başûr rojava ve dirêj dibe. Li ser pirê nivîsekî heye. Ev nivîs li ser beşa navîna linga rojava li aliyê jêrîn e. Nivîs du rêz e û diyar e bi tîpên Celî Sulus hatiye nivîsandin. Nivîs li ser çar kevirên mezin hatiye nivîsandin. Ji ber xirakirinê nivîs bi hêsanî nayê xwendin. Di nav koma piran ku rêya yek çavî lê de ye, tenê lingên li rojhilat û rojavayê çavê mezin di nîvê kor de ku di rewşek pir xirab de ye heya roja me ya îro mane. Kevana mezin a li naverastê hilweşiyaye û negihîştiye dema me ya îro. Pira Çayxanê dikeve rojhilatê Hezoyê li gundê Çayxanê ye. Pire sêçavî ye. Ji rojhilatê Hezoyê bi aliyê bakur rojava û başûr rojhilat ve li ser çemê Çayxanê dirêj dibe. Avahî di rewşek pir xirab de ye û pir hindik bermahiyên wê heta roja îro mane. Di nav çavên pirê de çavê navîn ji yê kêlekê wê mezintir e. Bilindahiya pirê bi qasî sê metre ye. Dirêjiya wê 32 metre û firehiya wê jî sê metre û nîv e. Li ser avahiyê tu nivîsek tune ye. Pira Mala Badê Ev pire li ser çemê Badmanê li ser sînorê Hezoyê û Farqînê hatiye çêkirin. Stûna rojhilatê pirê li aliyê Hezoyê ye. Pira ku hetanî roja îro li ser piya maye yek ji avahiyên dîrokî û girîng a herêmê ye û mijara lêkolîneke cuda ye. Ji ber ku bi tevahî ne di nav sînorên navçeya Hezoyê de ye, dema mijar bibe Batman û Farqîn jî divê pê bê behskirin. Ewliya Çelebî li ser aliyê Hezoyê pira mala Badê wiha dibêje. Li xana aliyê Hezoyê merivên begê Hezoyê bacê ji rêwiyan girtine, li aliyê me ya Farqîn jî merivên begê me ya Farqîn bacê girtine. Hezo ji sê herêm Yek nahiye, 69 gund û gelek mezrayan pêk tê. Herêma Xerzan û herêma Bekiran wekî çiyayî, herêma başûrê navçeyê weke deştî têne pênasekirin. Herêma Xerzan ji gundên weke Hergemo, Mangik, Manêran, Papûr, Timoq, Mişrîta, Dara Gozê, Gox, Xirbik, Palo, Eynras, Norşîn, Binek, Gusket, Şabê, Dêrçoç, Newalan, Hirorik, Melevan, Gola, Ceznî û mezreyên wan pêk tê. Alim û şoreşgerê Kurd Mela Evdilayê Xerzî Ji gundê Timoqê ye. Di nav vê herêmê de çend çemên girîng ên weke Çemê Xerzanê, Rûbarê Timoqê, Çemê Merxê, Çemê Norşînê û Enkebîr hene. Dîsa li herêma Xerzanê li gundê Gusket bermahiyên Dêra Meyremanê hene. Herêma Bekiran ku qismek jê dikeve nav herêma Farqînê ji gundên weke Şedirk, Baştirma jêr û jor, Kaniya Henê, Baqirnas, Xerzan, Apikan, Dehlik, Salibê, Melkişan, Celdekan, Şelmo, Hol, Milikan, Rabat, Zîlan, Qudeyr, Pelkê û mezreyên wan pêk tê. Li herêma Bekiran Girê Halan ê dîrokî, Keleha Rabatê û Keleha Qendîl hene. Dîsa li vê herêmê çiyayên bi navê Şevhedîn, Qendîl û çemê bi navê Xanê hene. Herêma Deştê ji 39 gund û gelek mezreyan pêk tê. Herêma herî qelebalix e. Çemê Pisyar û berdewamiya çemê Xerzanê di vê herêmê de diherikin. Hin gundê vê herêmê hene navê xwe ji peyva eyn ku di wateya kaniyê de ye digirin. Van gundan Eyn Hîsan, Eyn Çirik, Eyn Rûmî, Eyn Çaqo, Eyn Maro, Eyn Raz û Eyn Garis. Dîsa kaniya Henê, kaniya Berê û Kanik bi koka navê xwe heman in. Nivîskar û rojnamevanê Kurd Nemir Mehmûd Bexsî ji vê herêmê ji gundê Subhiyê ye. Baxsî 22 berhem û gelek gotar û nivîs ji nifşên dû xwe re hişt. Navê gundên Baştirmê, Dêrşah, Dêrçoç, Dêra û Dêrşîvan têkildarî Dêrê ne. Gundê Herbalûs navê xwe ji Herba Oriz digire. Bi demê re şiklê Herbalûs girtiye. Gundê Rabat navê xwe ji Kewê Nêr digire. Bi heman navî li Dêrsim û Mêrdînê jî du gund û du kelehên dîrokî hene. Belê temaşevanên hêja. Me ji we re navçeya Hezoya Êlihê danasîn. Em ê hewl bidin hefteya bê bi danasîna navçeyekî din bibin mêvanê we. Hetanî wê çaxê li xwe miqate bin. Dem baş.